Di şexsê tevay şehîdên meha Îlûnê bi taybet Şehîd Emîne û Şehîd Rûhat de em me vedixwînin deqeyekî rêzgirtinê. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Em jî bi destpêkê de bi şexsê Jîna Amînî û Şehîd Emîne Erciyes de hemû şehîdên meha Îlûnê û şehîdên Tevgera Azadiyê bîr tînin, beramberî giyanê we yê giranbiha beşna xwe ditewînin. Belê wek hûn jî dizanin ji beriya niha sê sala bi jina ku nav Jîna Mahsanamînî ji aliyê rejîma Îranê ve bihat qetilkirin. Heman demê de bi qetilkirina jina Amînî re em dizanin ku rastiya rejîma Îranê ya faşîst, ya zilimkar, ya ku zordar, ya ku her tim mafê mirovan binpê dike, ya ku li xwe li ser xwîna mirova rêve dibû û xwe didomîne, rastiya xwe ji derxist holê. Wek tê zanîn sedema qetilkirina jina Amînî ji we jina Amînî ji ber ku hênceta bi pora wê xuya kiriye û bi tenê wek tê xwestin xwe ne pêçaye ji aliyê ehlaq polîsiyê ku bi şeklekî hovane hatiye qetilkirin. Tenê dema ku me qetilkirina jina Amînî re me dît ku dîsa çiqasî bi fizîka me dibi sedemê qetilkirina me, dîsa çiqasî jin weke mal, weke amûrekê tê dîtin, bin navê ol ve, bin navê parastinê ve bi rojane çiqasî jin tên qetilkirin. Heman demê de ne tenê bi şexsê jina Amînî de rejîma Îranê Her tim dixwaze bi vîna jina azad, bi vîna jina kurd, bi vîna jina ku dixwaze nasnama xwe biparêze, bi mafê xwe xwedî derbikeve, bi azadiya xwe mîsoger bike, her tim bi wan bin çewisandinê de dihêle, bi kuştinê re, bi qetilkirinê re, bi destdirêjiyê re bi rû bi rû dihêle. Heman demê de em dikarin bêjin bi girêdayî Rejîma Îranê ya ku heyî em dîsa dibînin ku jinên ku pêşengîtiyê ji civakê re dike, jinên ku aktîvîst, jinên ku perwerdekar, jinên ku her tim dixwaze ji civakê re xizmet bike ya wa bin çava digirin û wa ji girtîgeha de dihêlin wa darve dikin. Dîsa em dibînin ku destpêkê de rejîma Îranê û heman demê dewletên ku faşîst yê ku wek Rejîma Îranê dagirker, qetilker û zilm û zordariyê li ser gel we diweşîne, em dîsa dibînin ku çiqasî rastiya jin, rastiya ku heyî ditirsin û her tim dixwazin jinê tune bikin. Tenê bi qetilkirina Jîna Amînî re em dizanin ku şoreşek hatiye destpêkirin. Şoreşa ku bi navê Jin, Jiyan, Azadî tenê ne li Îranê de Hemû li derê cîhanê bi jin xwedî derketin, bi jin mafê jin xwedî derketin, ev şoreş hatiye destpêkirin û vê şoreşê li hemû cîhanê deng vedaye. Wek Rêbertî jî dayî diyarkirin sedsala 21an yê bibi sedsala jina azad, jina ku li nasnama xwe, li hebûna xwe, li vîna xwe xwedî derdikeve yê bibi sedsala wê. Tişta ku wek jin dikeve ser milê me, em niha bi şoreşa ku hatî destpêkirin, şoreşa Jin Jiyan Azadî bilind bikin, li vê şoreşê xwedî derbikevin, himberî bêmafiya ku himberî jin tên kirin her tim berxwedan û tekoşîna xwe her tim xurttir bikin. Dîsa em dibêjin ser vê esasî taybet bi kesayeta jina Mahsan Amînî de hemû jinên ku ji bo azadiya jin, ji bo nasnama jin yê ku em gihaştin vê rojê yê ku ew qas tekoşîn û berxwedana me ji me re zemîn ava kirîn û em xurt bikin, em dîsa dubare bîr tînin beramberî giyanê wa beşna xwe ditawînin, em dibêjin jin, jiyan, azadî, bîjî Serok Apo, bîjî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. nabe. Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe.